هفسروکا مجلسا باجار تلتمر گلی خان صوفی درباره وگرا کوچبرین سرکانی آخوی گلی خان صوفی دیار کرد کو حتا کو او کسین پارێزگەهێن دنیای سووریە لە سەرێکانیە هەبن و مالێکە کوردان داگرکریبە و ێڤەگەر نەئەولەبە و کۆچبەرێن ڤەگەرن ڕوبڕووی ڕەواندن پێنچافکردن و کوشتنێ وەرن. ڤەگەریان لێ ملەتی سەرێکانی هینا نقاشێ دەیە بڕاستیژی gelek نقاش tên kirin ser vegera koçbera hem di navbera koçbera ji tê kirin hem di navbera saziya ji tê kirin ji ber ku millet nerahetin ji alî vegerê de ewlî bi coş bû û bi kêf û veger ser axwe xwe heya niha jî gelek millet soz dabûn ku bi xwasî peyatî jî vegerin heya serêkaniyê gelek tişt nedirkirbûn ku ji bo vegera serêkaniyê lê hêviyê millet hinkî şikestiye rastî jî em bêjin di nav gotinê wan de di nav nîqaşê bi millet re hêviyê wan şikestîne ji bo vegerê ji ber li gorî gelek hev derbasî gundê xwe bûne derbasî serêkaniyê bûn ta ku her nixaniyê xwe bîn rewşa ciyê xwe bi hêvî û bi hezkirin û gilê vegerin binerin bê rewşa xaniyê wan çi ye gelek malbat şikestî vegeriyan bi rastî ser axwe belkî serê sedî bîst jî xwelê biqelibîne vegera ma serê sedî heştê belkî bi tirs vegeriyan jî li vir bibîne heya rewş li wê de zelal bi yanî ev tê xwestin ku zelal bive dewleta Tirk heya çi astê wê li wê de re bimîne yanî heya çi derecê wê li wê de re bimîne wê metirsîn di dilê millet de hebe ji bo veger dewleta Tirkî de gerek ev tişt zelal bive ji millet re ta ku millet bi awakî azad derbasî xaka xwe bive ya ewle derbasî xaka xwe nas bikin ku derbasî malê xwe bive sivenên beramberî kuştinekê yan beramberî girtinekê ya beramberî talankirinekê yan jî ku derbasî xaniyê xwe bive hin malbatek dinê xaniyê xwe nebîne ji ber ew kesê ku wir dixwe bi cî kirine bi rastî jî hêza xwe ji dewleta Tirkî digirin eger ew kesana di cî warê milletê ku veger axa xwe gidwir debin ji xwe jî wê veger neewlebe madem hîna dewleta Tirk li serêkaniyê gundewarê wê xwe bi cî kiriye wê veger tinebe eger hebe jî wê vegerek nîv nîv be yanî kesê ku li vê de kar û xebat dikin ku bajara bi rêv dibin ku karin civakê komî ser hev bikin ku karibin bajarê xwe pêş dibixin nikarin vegerin ji ber em bi çavê xwe dibînin li Efrînê îroj rojane xortê Kurda bin dest dibin û tên girtin işkence dibin hem tên xetfandin fidyel ser wan tê xwestin wê eynê li serêkanî jî ew roj berdewam bibe ji ber ku qeîdê dewleta Tirkî hîna li Enêgil hewa hene li Erîşa hene li gundê seranserî ji Dirbêsiyê bigire Tiltemer û Zirgan û heya Kobanê hene evana metirsînin ji millet bi rastî jî em bêjin ji ber ku kesê ku veger